Hevserokê Ofîsa Çandinî û Sewaldariyê Şêx Nebî Xelîl derheqê kêmbûna avê û bandora wê him li ser çandinî û sewaldariyê nirxandin kirin. Şêx Nebî Xelîl da zanîn ku rêjeya ava Feratê ango çemê Feratê pir û pir daketiye. Ev yek jî metirsiyê li ser kar û xebatên çandinî û sewaldariyê çêdike. Cem me kêmosînê avê ye buheyrê de. Buheyrê de jî kêmosîn ji Tirkiyê dê. Niha buheyrê Tabqê teqrîben şeş mîtro da ketî buheyra. Û min hîro bi wana re îtisal kir yewmîyen du santîman buheyra dadikevê. Şeş mîtran av daketî. Û yewmîyen du santîman av dadikeve. Me vê fetrê de teqrîben me 90, 95 mîtro muk'eb me kaş dikirin her sal. Hî sal 70 mîtro muk'ebî tenê em me kaş kiriye. Sebeb huwa kêmasiyê avê di buheyre de. Yanî kehreba jî qut dibe, sebeb huwa kêmasiyê avê ye. Kehreba li ser muhetata qut dibe welîzalek va mişkila felahîn muanê dibîne. Biheysu av bigê. Yanî nahî zîraet pir darar lê ket. Yanî em hawil dikin bi şetel wesaîl ino va mişkilê çareser bikin. Her sal min te re min got jî 95 mîtro mukab di sanî de min danî, mîsal 70 mîtro mukabî tenê anî. Welîzalik kêmasî li meşrû de heye û meşrû wê dererê bibîne sebeb kêmasî avê ye û kehrebê û mensûbî ferê jî pir daketî. Yanî yekdoban me bernamcê Furat el Awsat me çar mecmûa dayîne yanî exlebiyê xwe du meha du mecmûa dişixulin ew sê mecmûa dişixulin bes. Ez dixwazim ino mîzanî mî îstîsmarî Ku megê aliyatan em salih bikin aliyat li hendesiyê û makînê me. Lano zîraa û rey mutabaa pê lazim e bi aliyatan û aliyatê me jî exlebiyê xwe xerab bûne di rehbê de ne.